Temaşevanên hêja, bi xêr hatin ser çavar hatin. Mêvanê me Bawer Berşev e. Bawer Berşev xwediyê Weşanxaneya Dara û heman demê xwedî û avakarê Pirtûka Kurdî ye. Em ê li gel Mamoste Bawer li ser bêtir firotina pirtûkan, rewşa pirtûkên Kurdî û rewşa Pirtûkên Kurdî ya li medya dîjîtalê li ser înternetê hinekê biaxivin. Mamoste ser serêm ser çavên ratî. Spas, Sînc ser çavan ser ser hatina Amedê. Spas dikim. Destpêkê de ez dixwazim bi çend peyvan em mamoste Bawer Berşev binasin ji bo temaşevanên me û piştre jî em ê berdewam bikin. Belê. Ez Bawer Tetwanî me. Heya 20 salî xwe li Tetwan bûm. Heya lîseyê min li wir qedand, xwend. Paşê çûme Stenbol wir min Zanîngeha Marmarê beşa darayî min xwend. Li wir çiqa li wir ne rastî destpêka piştê lîseyê ku min qedand hêdî hêdî têkiliya min a kurdî çêbû. Hestê min ê kurdî û çaxê dest pê kir. Bi ez di nav gêncên dehafê de bûm. Li wir hêdî hêdî ew keleçabûna kurdbûna min çêbû û ez fêrê kurdî bûm hêdî hêdî. Li zanîngehê jî ew berdewam kir. 5-6 sal li Stenbolê mam. Paşê ez bûm bankacî. Sê sal min karê bankawantî kir. Paşê min got ev kar ne li gorî dilê min e. Bi awayek ez hatim Amedê li vir aniha karê pirtûkan dikim. Hema bêje heft sal e min li vir pirtûka kurdî noqta com ava kir. Aniha li vir li Amedê cihekî me yê mezin heye. Dişênin hemû Kurdistan û hemû derveyî welatî jî. Saet xweş. Mamoste Bawer, niha fikrekî gelekî baş bû ku pirtûka kurdî li ser medya dijîtal, li ser înternetê xwest ku pirtûkên kurdî, bi taybetî pirtûkên kurdî bigihîne ber destê xwendevanan. Ev e tiştekî pir nû bû di kurdî de. Ev fikir ji ku derket û tu çawa bi rê hatî heta niha piçekî wê serûvenê ji me re bêje ji kerema. Ev fikir çawa çêbû? Yani tu tecrûbeya min, wek min got dema ez 20, 18, 19 salî bûm û fikreta min an jî hîsiyata min ê kurdbûnê, kurdîbûnê ku dest pê kir. Piştî ku ez çûme zanîngehê jî li wir jî bêhtir ev zêdetir bû ev hestên min. Hîdî hîdî ez ketim di nav qada kurdî, ez fêrê kurdî bûm, çûm enstîtuya kurdî, paşê dema min enstîtuyê qedand em bêjin çûm kurdî derê li kurdî derê li war de dersan didît. Paşê ez hatim Amedê, çûme Wanê li Wanê ser çûm kurdî derê yani ez her tim bi kurdî re têkildar bûm. Min dixwest ez karekî bi kurdî re, bi kurdan re têkildar re bikim. Dema ez hatim Amedê li vir jî di hin heval hogirê kom me ava kir, koma xwendinê ya Amedê me li vir pirtûkên kurdî dixwend. Têkiliya me hêdî di bi weşanxana re çêbû. Paşê me li vir kovarek derxist, kovara wêje û rexne li vir bi çend hevalan re. Wî demê ev yanî ev xebatê me, ev xebatê min tevahî hêdî hêdî di hundirê min de valahiyekî wiha da hîskirin ku kurdî de qada online pirtûkfiroşî tune. Ev hêdî hêdî çêbû. Piştî ku ez çûm Artuqluyê min li wir lîsansa a bê tez qedand. Paşê ez li Wanê a bi tez min qezanc kir. Dema ez li Wanê vegeriyam li wir ew tunelek heye Quskunqiran Beştaş em navê. Li wir dema ez hatim min qeyda xwe çêkir a bi tez ez vedigeriyam. Dema ez hatim rê de ev proje wisa nişkeve di meclî min de şewq da. Min got wellahî valahiyek bi vî rengî ez çima karekî wiha nekim? Çimkî di qada Kurd de qet tune ye. Min nebîstibû ku hin kesan vî karî xwestine bikin jî. Tîrek kema ez xanima xwe geriyam min got oda zarokê vala bike min got ez li vir bikim pirtûk yan got çawa yan li vir sîte ye oda pirtûk kurdî filan min got ez ê bikim min got ev kar karekî di qada Kurdan de tune ye ez vî valahiyê ez ê dagirim. Bi awayek wî çaxê min dest pê kir. Tevî têkiliya min bi weşanxana re jî hebû. Ez bareke têkiliyê hin hevalên heval jî hebû ku alîkariya min kirin. Em bêjin wek Davut Rêbiwar, em bêjin Avesteya Songula Avestayê mesela min wî çaxê gelek bi wan re ez ketim têkilî min sohbet kir, min rê û rêbaz ji wan xwest. Mala wan ava wan jî karê kirin. Gelek weşanxane, gelek nivîskar jî hebûn rastî wî çaxê. Bi wî rengê çar pênc meh me Xebat kir. Tabî destpêkê de jî pere divê tiştên wan. Perê perê min jî tune bû. Bes 30,000 lîra perê min hebû. Ew jî çax didî min got ez eskî ez bankacî kevin im. Zer bêhtir veke dolar molar tiştên vî rengî min an jî borsa morsa filan min dilîst. Min got ne ez wî perê tevayê çi pirtûk bistînim. Teqrîben 20 milyar me filan pirtûk stand. 1200 kitêb min stand tê bîra min. Min bire malê kitêban tevahî û sîstemê jî hîdî dî min ava kir. Tabî çaxê nav hinek muhîm bû. Min got em nav çi deynin? Navê navê din hatin bîra. Mesela Kürtçekitap.com hatin navê bîra. Navê gelek xweşiktir hate bîra. Danûstendin.com filan. Mêzan tevayî girtine, camêran zû de girtine ama xebat tune yani. Demekî navê wan girtine, navê wan girtine, pratîk tune. Min got demekî, wextekî milet xwestiye ku hin tiştên bi vî rengî bikin. Werhasil çar meh em xebitîn. Ez û pismamê xwe û kurxalê xwe em ser nav jî em şixulî me got em nav çi deynin me got pirtûk, pirtûka kurdî tamam. Me navek jî danî, nav jî vala bû, tu kes nestandibû. Tu kes nestandibû. Herê dawî çar meh û nîv filan me bingeh amade kir him teknîkî him tiştên din kargo vesaire. Serê 2015 yekê çileyê de me îlan kir bertek ji ber valahîbûnê û ji ber ku me jî kedek dayû çavê bertek gelek gelek baş te. Yani hîvî ji hîvî min zêdetir bertek hat rastî. Tiştê ku tu li bendê bûyî baştir çêbû. Zêdetir çêbû. Yani çünkü ez bi xwe di qada Kurdî de jî bûm. Teqrîben em bêjin 15 heta wî çaxê 13 14 sal bû. Em digot berê kesên ku Kurdî re têkildar hene. Lê min texmîn nekir ku ewqas însan nagihîjin pirtûkan. Min ew valahî ew jî me şansê me ew digot digotin ya çözüm wextê çözüm süreci. Em jî ew çözüm süreci qediye paşê me dest bi kar kir. Yani me bêşansiyek bû. Bêşansiyek jî bi rengê jî me hebû lê dîsa jî tabî biya min valahiyeke mezin me dakird. Yani an hecî ew berdewam dike ji xwe piştî me jî gelek kes ceribandin. Me jî alîkariya gelek malperan kirin ji bo ku karekî bi wî rengê bikin lê tabî karekî zehmet e yani herkes rastî jî herkes nikare karên online tiştek pir hêsan dixwî lê ne hêsan e yani karekî zehmet e. Yani aniha wî çaxê wek min got oda me 6 metrekare oda zarok bû. Aniha depoya me li ofîsê ye yani derdorê 400 metrekare me cihekî mezin girtiye. Hinek heval navalê me jî li ba me îstîfade dikin. Yani baş e em jî memnûn in. Baş e. Mamoste dema ku we ava kir di derbarê fermiyetê de hûn rastî ewekî hatin pirtûka Kurdî nokta com bi serê xwe eweke yani we rewşê ya çunkî li vê derê vergiyekî heye li vê derê tu li ser wan onlineê difiroşî ewî wî ew sîstem çawa çêbû? Ji xwe di destpêkê de yani te divê tu karekî fermî dikî divê tu bi her awayî bi fermî tev bigerî ku tu tev negerî tu 100% bi hestiyariya Kurdîbûnê tev bigerî ji xwe tu nikarî vî karî bimeşînî. Yani ew rastiyeke me jî bi wî mantiqê ji xwe tev Yani alî fermiyetê me hiç pirsgirêka me tune alî dewletê ve jî heta niha rastî bêjim yani êrişeke mezin çênebû yani. Carek du car tiştên biçûk çêbûn. Yani ew jî biya min gelek normal e di vî atmosfera faşîzmê a Tirkiyeyê de ew jî gelek gelek normal yani gelek cend caran hevalê me dibêjin işte hin kes tên wiha derdor dinêrin dibêjin ev çi ne çi nînin meriv dibê qey ev sîxor in çi ne meriv nizane tên û diçin. Tabii ki wek em her tiştê xwe fermî çêdikin. Ême fermî yani me tiştek nedi ser me ama tabii hin caran bûyerên nexweş tê ser me. Tê bîra min wextê meseleyên Cizîrê de me pirtûk ji wir sipariş me re hatibû Cizîrê. Mesela me pirtûk şand. Pirtûk me vegeriya rê de herhalde kontrolê eskeran hebûye. Me vegerandibûn û dema kargo vedigerî tabii sedemek dinivîsin li wir. Gotibûn askerler esker nehiştine ku derbasê ji ber pirtûkên Kurdî derbasê Cizîrê bibin mesela. Tiştên bi vî rengî işte ama caran ev jî dibin. Mesela caran ji emniyetan jî caran ji cihên eskeriyan jî ji me siparîş tên bi taybetî pirtûkên fêrbûnê. Pirtûkên fêrbûnê ji me dixwazin hin caran em jî ji wan re dişênin. Tiştekî fermî fermî yan faturayê dibin dişênin hiç ne problem e. Saet xweş be. Ev tiştekî gelekî baş e ji ber ku di Kurdî de valahiyekî pir mezin de girtiye ez we pîroz dikim we karekî pir pir baş kiriye bi hêvîdar im bi karekî bê hempa dîsa li we vegere ji heqê we ye ku hûn jê qezenc jî bikin hêvîdar im her baştir be. Mamoste rewşa firotina wan çi ye? Tiştekî ev jî muhîm e. Rewşa firotina pirtûkên Kurdî di çi rewşê de ye? Ez dikarim wî bikim weke du beş. Mesela Bi heya 2016 hefteyan ez dikarim bêjim ku Kurdî her diçe her sal weke xwîner 10% zêde dibû. Em bêjin ji ber saziyên Kurdan weke Kurdî derê em bêjin weke enstîtuyê bi saya hin beşên Kurdî zêde dibû. Lê ev salek du sal e yani biya min çiqas salek ket 2017 heya 2019 bîstan bi sê sal wiha pir pir ket. Çünkü tirs hebû li vir, şer hebû li vir û ew xwînerên nû çênedibû. Yani ew pir diyar dibû. Xwînerên nû çêdibû. Her diçe ew temena pirtûkstandina Kurdî piçûk dibû. Mesela dihat asta lîseyê, ortaokulê. Lê piştê em bêjin bûyerên li Kurdistanê qewimîna û şer li Sûrê, li Cizîrê vesaire tirs tirsê sax ket nav xelkê. Çunkî têdî şereke mezin li vir çêbû. Xwînerên nû çênebûn çunkî saziyên Kurdan jî girtin. Beşên Kurdan lawaz kirin. Lê ev salek du sal e ew zêde dibe dîsa. Mesela ez weke berê zêde nebe jî lê ev salek du sal e xwînerên nû baştir baştir lê ev e heke tu bêjî bi giştî aniha çawa bi giştî jî aniha te tê li Bakur ji xeynê Kurdî piyaseya aboriya Tirkî ne baş e. Ew jî bandor li ser xwendinê dike. Yani ne tenê yê Kurdî ez tehmîn dikim yên Tirkî de jî wisa ye. Yani di wî warî de hinek kêmasî heye, hinek lawazbûn heye. Lê ev ne girêdayî Kurdî ye, bi giştî piyaseya Tirkiyê yani ji xwe xirab e ev çendek e. Hêvî dikim demeke nêz de ew jî Lê li gor li gor rewşa Kurdî, li gor ku zimanê Kurdî ne zimanê perwerdeyê ye, li bazarê kêm tê bikaranîn, nizanim ê ticarê nîne, ê perwerdeyê nîne. Tevî wê yekê jî tiştê ku em li bendê ne sankî baştir e ne wisa? Yanî. Me gotiye ez bi xwe heta em ji aniha belkî 20 sala di qada kurdî de me. Hîvî min ewqas nebû nezanim ku kurdî kesên ku kurdî re mijûl in jî ewqas hene. Ne tenê li vir, li derveyî welat jî. Lê ev heye barê wan hinek giran e. Çunke ez tim dibêjim kurdên ku kurdî re mijûl in kurdên elît in. Kurdê çawa kurdên elît in? Tirkî ne wisa ye. Tirkî mecbûrî ye her kes dixwîne. Çunke perwerdehî ye, belkî pere dike. Lê kurdî ne wisa ye. Kurdî em bêjin kesên bi kurdî re yekane yekcar têkildar in dixwînin. Û ev jî heye çi kurdî hene jî ew dişopînin. Bêjî wisa ye. Û yên baş jî teqez distînin. Perê wan hebe ne muhîm e, ne muhîm e. Yani barê wan aliyê aborî ve jî zêde ye mixabin yani çünkü kitêb derdikevin salane teqrîben 200 250 300 pirtûkên kurdî derdikevin. Yani ew xwe mecbûrî dikin ku van pirtûkan tevayî bixwînin. Barê wan zêde dibe weka tirkî ne. Ji ber wê kurdên me yê ku kurdî re têkildar in Kurdên baş in yanî xwînerên baş in wek Tirkî yanî ew ortalameya rêjeya bi ya min gelek zêde ye. Saet xweş. Ez bi xwe jî mamoste dema ez pirtûkekî kurdî digirim û pereyê wî didim pir bextewar dibim. Yanî ez pere yanî însan pere ji bo hemû tiştî xerc dike ne wisa ji bo hemû tiştî pere xerc dike lê herî zêde dema ez 5 qurişê xwe didim pirtûkekî kurdî ez kêfxweş dibim. Yani ez wî wî ewî pir min kêfxweş dike. Ku zêde dibe jî meriv şanaz dibe. Tê bîra min dema ez xwendekar bûm li Stenbolê 2004 bay şeş nebim. Li Taksîmê mesela li wir min di pirtûkfiroşek wiha di Caddeyê Îstîklalê de bû min cihek wiha kuncike dît min li wir pirtûkên kurdî dît. Ya usta şew da ya Kurdiyan ez min fêm jî nedikir. Usta şew salek ma di ew kitêb nayê bîra min. Xwezî wextê bîra min hele kiçik kitêb bû çax 2004 de kîjan kitêb wisa hatibû nivîsîn roman bû şeş nebe. Lê min jê fêm nedikir. Biz kurdî kurdî hîn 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 dibûm nivîskî vesaire min bi tam jê fêm nedikir. Hevalekî min ê kurdê Rojavayê hebû li wir mühendîstî dixwend. Kêfa min gelek jê re dihat. Roja rojbûnayê de min ew wek diyarî diyarî wek diyarî da wê hevalê. Xwezî min nede di cem de çunkî ev tiştên me pir girîng pir pir girîngî didin. Yani tiştên min li heyata min de ku bandor li ser min kiribe weke tekane bin ez dixwazim weke arşîv rakim. Saet xweş. Gelek baş e. Mamoste can niha di heman demê de ji bilî vî te weşanxane jî ava kiriye bi taybetî weşanxaneya Dara Gelek bi taybetî roman lê gelek pirtûkên baş çap kir. Ez bi xwe jî yek ji wan kesên ku dişopînim. Rewşa weşangeriya kurdî di çi rewşê de ye gelo? Ez vî bêjim yanî weşanxaneya Darê ji xwe ew jî di ser ji valahiyê me ava kir. Çunkî qada dema tu qada pirtûkfiroşî de bî tu ba tu dibînî ku çi pirtûk kêm in di piyasê de. Ji ber wê jî me xwest yani me got em dikarin weşanxaneyê jî ava bikin. Çunkî em piyasê kêm zêde dizanin. Çi valahî hene çi tune ne. Bi wî rengî me sê çar sal berê weşanxane jî ava kir. Niha weşanxaneya me tevî bi hinek piştgirîdayîna pirtûka kurdî li ser heye ji ber wê rewşa wî ne xirab e. Aniha 105 heb berhemê me çêbûye. Lê tu bi giştî bibêjî ji ber rewşa krîza Tirkiyê ev salek e, salek nîv e weşanxane bi giştî ya Tirkiyê ne baş in. Yên kurdî tabii hinek bêhtir xirab in. Çima? Çunkî mesela yên tirkî dema tu çi kitêbeke zarokan tu çap dikî, tu 10,000 çap dikî. E tu 10,000 çap bikî yan jî 20,000 çap bikî em bêjin xwînerên wî gelek hene. Lê di kurdî de tu mecbûr î kêm çap bikî. 1000 çap bikî, belkî 2000 çap bikî. Em bêjin belkî hin caran tu mecbûr bimînî kêmtir kêmtir 500 çap bikî. Ew jî hin mesrefê zêde mesref zêde dibe. Ji ber wî ev salek du sal e jî ji ber krîza Tirkiyê jî kaxiz pir biha bûye. Tevayî derve tên herhal. Girêdayiyê euro ye bêhtir. Ji ber wê aliyê çapê de zehmet e. Nexwe xebatên nivîs ku amade amadekirin aliyê nivîskaran ve weşanxanan ve gelek in yanî. Lê ji ber krîzê mixabin çapkirin zehmet bûye yanî. Yanî gelek gelek ew zehmet bûye yanî. Yanî em hêvî dikin rewşa Tirkiyê ku dî warê de baş be, tu rewşa weşanxaneyên ne Kurdan tevahî weşanxaneyên Tirkiyê jî de baş be. Lê tabî me Kurd çawa bi her awayî heyata xwe dibêjin ya 1-0 dest pê dikin, eksî eksî dest pê dikin, weşanxaneyên me jî bi wî rengî. Weşanxaneyên me jî bi wî rengî. Aniha derdorê 45-50 weşanxaneyên Kurdan henin, em bêjin 15 20 hebî wan aktîf bin. Ez hemûyan re têkilî me her deyme ji ber weşanxaneyê. Ez dibînim mesela Pra şivanê par û pêrar çawa bûn, îsal çawa bûn. Par û pêrar her hebê 30-40 heb pirtûk derdixistin herikî weşanxaneyên piçûk jî. Îsal ez dinêrim mesela pirtûk gelek kêm kêm çap dibin. Ne ku dosye tin, dosye henin lê rastî jî krîzek mezin heye. Weke berî fuar jî çênabin mixabin. Lê tabî weşanxaneyên me dîsa ber xwe didin yani weşanxaneyên me mezin dîsa bi awayek îdama xwe dikin lê weşanxaneyên me piçûk mixabin rewşa wan xirab e yani. Mamoste rastî bêj. Ew e yanî firotin jî kêm e û mesrefa wî bûye sê qat bûye çar qat. Ew çap bike jî xwîner nikare bi 100 panotî pirtûkekî 200 rûpel 150 rûpelî fiyeta wî tê 100 panotî. Çünkü alım gücü xelqê tune ye. Mesela ez dinêrim mesela kitêbê hin caran ez didim ya kitêb par me çap dikir em bêjin me difirot 15 20 lira îsal tu nikarî bi fiyet bifirotî. Çünkü îsal tu wî perê çap dikî. Yani tu mecbûrî bifiroşî 50 lira 40 lira ê hegel hînê wan fiyeta nebûye. Mesela em bêjin te par bilêt te nan distan me Diyarbekir mesela nan Nanê normal nan lîreyek bû, lîre û nîv bû. Ê anha yekser ku nan be şeş lîre milet ya çawa ez bidim ya milet şoq derbas dike. Ê ji ber wî ji vî carê ji hin ciyan dibire, qut dike. Ê milet pêşî tabî xwarin vexwarina xwe dixwaze mecbûr e yani. Tiştê mecbûrî Tiştê mecbûrî ne. Lê tabî ev jî heye kesên ku dixwînin jî bi awayek dîsa yani demekî belkî kitêb nexwînin jî nekirin jî lê dîsa jî piştî demekî ew tu biguhere yani ez texmîn nakim her daîm bi vî rengî berdewam bike. Baş e. Mamoste can, pirsa min ya dawî em ez dixwazim em çend deqe li ser têkiliya navbera weşanxane û nivîskaran jî biaxivin. Yanî nivîskarên me mesela gelek ji wan dibêjin dosyayên me hene mesele dîsa tê ser aboriyê mixabin lê mesela dibin dosyayê me hene em dosyayê xwe dişînin weşanxanê vegera wan li me hem dereng dibe û li aliyê di jî mixabin em pere mecbûr in pere ji nivîskaran bistînin. Yan nivîskar piranî mecbûr e bi budçeya xwe ya şexsî wê pirtûkê çap bike. Tu li vî di vî warê de tu çawa lê dinêrî? Em em dikarin çi bikin? Kekê yani ez bi xwe di vî kar de hinek ez ê tûj biaxivim. İnşallah tu bê weşandin jî. Ez di bila bila. Yani ez bi xwe di vî di vî warî de ji bo qata kurdî divê Temamîna profesyonelî bê tevbigerandin. Ez pere standinê ji nivîskarê heke dosya baş be şaş nabînim. Çunkî her weşanxane rewşa wan ne baş. Hinek weşanxaneyê me jî rastî jî bi niyeteke xirab tevdigerin. Yani yanî ez nabêjim weşanxane wela pere nestînin. Lê dosya ku baş be û rewşa weşanxaneyê jî ne baş be bila hindik jî be ji nivîskar bila nivîskar jî piştgiriya xwe bide. Lê rasterast weşanxane bi mantiqa Pere standin ji nivîskarê tev bigere ev şaş e. Belê. Mesela hin caran dosyayê ji me re tê. Ez nimûne jî bêjim mesela nav nebêjim lê mesela dosyayek ji me re hat çendek berê hevalekî min gencekî bû xwendekar bû kedek dabû pir kelecan bû dosyayek ji min re anî ya derdorê 50 rûpel hebû yan tune bû. Got kek bawer işte ez dixwazim tu vî kitêbê çap bikî işte kitêb baş e. Lêkolîn kiribû gund bi gund geriyabû çîrokan berev kiribû. Saet xweş. Saet xweş. Kedek daye. Xwendekarekî beşa kurdî bû. Ez kêfxweş bûm ku di vî di vî temena xwe dixwaze karekî di qada kurdî de bike. Ya min mêzan dosyeyê min doza dosya pir belewela bû. Ya min got kekê min got hinek struktur bike, hinek alî zimanê ve transkirîpe bike yan binêr çünkü şaşî gelek tê de hene. Hinek rexne min kir û teslîm kir dosyeyê. Kutub de nedikir çünkü derdor 40-50 rûpel hebû yan tune bû yani zirav bû. Paşê du meh şûnda li min vegeriya min got ew dosya çi kir? Got apê fîlan weşanxana çap dike. Min got çawa çap dike yanî? Do weşanxana jî weşanxana mezin ne piçûk in yanî. Got apê gotiye me pir ecibandiye em ê 4000 heb çap bikin. Min got te pere da yan neda? Got wela ew qas pere ji min standiye ya. Xwendevan e? Xwendevan. Ya min got ew qas pere çima da? Ê got me pir ecibandine û 4000 tu çap bikin. Ya min got tu bûyî Mehmet Uzun 4000 heb çap bikin. Di qada Kurdî de herî baş Mehmet Uzun em bêjin. Ew 4000 çap nakin. Belkî 2000 çap bikin herî zêde. Weşanxana min de bes 2000 çap bikim yên Kurdî. Ama min got çima ya yani ev ez çi dibêjim yani bila hevesta wan gencan neşkînin. Neşkînin. Ew genç kedek de ê me genç ki piştî ku çap biket encamê bibînî. O yüzden 4000 heb nayê firotin. Hemû xeyalê wî têk here careke din naçe meydanê. Xwe piştî kitêbek dernexist. Belê belê naçe. Çünkü xeyalê wî têk çû. Têk çû. Çünkü yek çar hîviya 4000 pirtûkan bû û ji de xwe bawer bû piştî ku mêzan piştî ku çap bû 4000 ne belkî 40 heb jî nehatiye firotin. Nabe hevesa wî dişke. Ez bi vî ez biya min weşanxaneyên Kurdan bila pere nestînin. Bila bibêjin ez ajans im, ez bi pere ez vî karî peretî dikim. Ez vî karî peretî dikim, dürüst e. Ez vî karî peretî dikim, pirtûk ew qas maliyetê hebe, 10 milyar her çi be, weş jî nivîskar distêm çap dikim, pirtûk jî teslîmê nivîskar dikim, an jî sîstemek çawa dike nizanim. Baş jî bila dîsa weka weşanxane bi weşanxaneyek bifiroşe, reklamayê bikin vesaire. Lê bi niyeta weşanxaneyê tev bigere û ser de jî bêje wala dosya pir baş e, lê tu ev qas pere bidî me. Ya madem dosya pir baş e, çap bike bifiroşe, dosya ku baş be, demek tu ji dosyayê fêm dikî, nexwe tu dikarî çap bike ha vî bêje. Dosya baş e, lê imkanê min tune ye. Mesela ez nomune bêjim dosyaya Mehmet Öncü gotinên pêşiyan. Çar cilt camir awha amade kiribû ji min re şandibû. Karê çend salan e belkî. Beriya weşanxana Sitabê ji min re şandibû. Min mêzan abê yani kedeke mezin tê de heye. Min got weşanxana me jî nû bû. Min got kek Mehmet wallahî hêza min tune ez vî çap bikim. Pir pir ancak enstitüyek dikare vî ava bike. Yani min got ew xwe çik pir pere dike. Min got yani hêza min tune û destpêka weşanxaneyê de jî ez newêrim tiştek bi vî rengî çap bikim. Barî wî giran e. Barî pir giran e min got weşanxaneyeke din bişivire. Da weşanxana Sitabê, Sitabê jî bi awayek rê rêbazek jê re dît. Me teva alîkarî kir. Mala e. Gelek erê gelek kes gelek kes alîkarî kirin û ew pirtûk çap bû gihîşt ber destê xelkê. Pir ez kêfxweş bûm. Çünkü niyet baş. Ama tu bi niyetek baş biçî gencekî bixapînî heyf e yani ez ez yani pir xemgîn dim ya. Ya anha genç çû. Tu belkî belkî te hinek rê rêbaz nîşanî bida, tu biçe belkî bêtir dixebitiye, tu dostekî xweşiktir bi te re bianiya, dîsa pere bistîne. Hindik be jî maliyetek bistîne belkî tu bijî rewşa min tune be jî. Lê niyeteke baş, niyeteke baş pir muhîm e. Lê em wek weşanxane em xwe nastînin yani heya niha me tu carî nestandiye lê mixabin. Qada erê Tirkan da jî ew e. Yani yê cîhanê nizanim lê qada Tirkiyê de weşanxaneyên din jî ê ku pere distînin hene lê ez dibêm yani eger tu dosyayê memnûn bî divê tu pere nestînî. Mesela hin caran ji me re teklîfên bi wî rengî tên, em dibêjin na em pere nastînin. Dosya baş be, quweta me jî hebe, hin caran dosya jî baş e, quweta me jî tune. Mesela îsal ev bêje salekê ji ber krîzê em her dosyayê qebûl nakin. Dosya baş e, lê em dindirin ya dosya baş e ama tu nikare ew qas kitêb çap bikî. Çünkü her ay mesref yani tenê matbaayê ne her tiştî. Çünkü em dixwazin telîf jî bidin. Wisa ye. Em telîf jî didin. Em bê telîf jî qebûl nakin. Wî çaxê jî tabii bar zêde dibe. Bar zêde tu nikarî ji binî derkevî jî zehmet e. Em jî vî carê çi dikin? Kitêbên baştirî qebûl dikin. Belê rast. Baştirî, baştirî nebe em jî qebûl nakin. Jî. Saet xweş be mixabin problemekî bi vî rengî heye min xwest ku ez wek weşangerekî û wek kesekî ku pirtûkên Kurdî digîne ber destê xwîneran min xwest ku ez vê pirsê jî ji te Lê em jî heye ez vî dikarim dixwazim bêjim weşanxaneyên me jî xwe dispêrin vê yani. Dibin ya em mecbûr in. Ne mecbûr î. Ne mecbûr î tu. Kesinlikle tu ne mecbûr î. Yani teke tu pirtûkê bawer bî tu ne mecbûr î. Ha tu pirtûkê bawer nebî tu bijî ez ajans im okey perê xwe bistîne û çap. Mesela ajansê tiştekî dibe. Ama tu bijî ez ji weşanxane me biya min divê tu weşanxane ji nivîskarê pere nestîne. Bistîne jî bila deyndarî bistîne. Dema pirtûkê wî firot bila Wisa perî ciyê wî dagire. Saet dagire ew jî dibe. Rê û rêbazê kêm. Ew jî normal e. Çünkü rastî jî yani xwînerên Kurdî kêm in. Em bêjin belkî xwînerên Kurdî li Bakur belkî 10,000 tune be. Yani ku rasterast Kurdî re têkilî. Yani yani hinekane 100% tenê Kurdî dixwînin. Ew belkî 1000 2000 insan ancak hebin. Lê derdora biya min 10,000 insan henin ku bi Kurdî re mijûrin, Kurdî hebe dixwînin. Yani hewldaneke wan a Kurdî heye. Ew Kurdî û zimanên din jî dixwînin. Tu kitêbek derxî ew dixwînin. Belê. Û di nava van kesan de ji xwe diçe tê. Dixwînin ew. Di nava wan de diçe tê yani. Wisa ye. Kitêbên kitêbên fêrbûnê hene. Kitêbên fêrbûnê hene. Tirk jî dixwînin. Tirk jî wê rast. Tirk jî dixwînin. Bilmiyorum ez ji eskerî ji me pirtûkên fêrbûnê dixwazim. Rast. Mamoste mala te ava be, ser çavêm ser serê min re hatî te şerefta bernameya me û qenala me. Gelek spas, spas mala we ava. Hêvî dikim bernameyeke din înşallah em ser hev bibînin û sohbeteke xweş bikin. Mala we ava. Sehet xweş.